Dibêjin amûn tiştekî rast e. Her wisa şirîniya dinyayê li ber çavêt mirovî dirawestît û çavêt mirovî ji rastiyê kûre diket. Ev e jî dûdilî ye. Û ew me jî hişkiya li dev xelkê me hey, wel me kir ku em rojane berdewamiyê bideynê. Ez dibêjim hîn gelek sadetir û bêmêşiktir bûn ji wî xelkê ew ê dîfwe keftî û baweriya xwe bi we înay. Xelkê me neyê xişî me. Belê pa we gelek direw li wa kirin û ew xapandin heta we bawer ji we kirî. Bila li destpêkê we hemî tişt nîşa xelkî dabane ji başiyê û xirabiyê, da zanîn ka dê xelkî ji kê hilbijêrît. Xatîna Esînat, hevjîna serwerê Misrê daxwaza hatina jûr diket. Bêjê bila bête jor. Xatîna Esînat ne ya pêdivî destîriyê ye. Hêvîdarim pêxemberê Xwedê li min negirît. Ji ber ku ez ya neçar im, Skalayekî tomar kem dijî wî beramber rêzdar Exnewtûnî. Esînat, ev rûke roja dadgehkirina kahina ye. Dadgehkirina min paş bêxe bo rojeka dî. Ez neşêm paş bêxim, çimkî min hedar nemaye. Dadgeha kahina bila bête paşêxistin. Xatîna Esînat bax be. Min divêt bizanim çawa serwerê Misrê rêzdar Yûzersîfî ew ê hemî jiyê xwe terxan kirî bo xweşkirina jîn û jiyara xelkê Misrê hemiyê. Çawa heta nûkeyê bê ageh ji serûberê pîrejineka dilsotî. Erê ev ew ê xêr e. Ew pîrejina tu nûke sihbeta wê dikey çi renga berî nûke min e niyasî ye. Ev ê pîrejinê Hezret Mehemîd xewnê jî da mijûl kiribûn û tu ser vê çendê dîdevanî. Erê ma ez dawê li kî ve bînim? Nexêr te ew niyasî belê va te çi ca pîte pê nedikir. Ew ya çendîn sala çavê xwe daye te û tu bi hezjêkirinê xwe dan kirî. Û demê agirê evîniyê di nav naxê wê de hilbûyî û pê sotî, te dest jê berdan û te ew hêla di nav vî agirî de û te çi ca pîte pê nekir. Ew pîrejin Zileyxa ye. Zuleyxa? Ne, ev çende nabît. Zuleyxaya mitniyasî ji ciwan û maqîlê di bajêrî bû. Çawa Zuleyxa holê hatiye he? Evîna te ev çende ye îna serê wê. Ev e sîh sal e ew li benda te. Sîh sala ji vê kolanê çû kolana dî û dîv te hat hat. Hemî ciwanî û samanê xwe yê gorî te û evîna te kirî. Û di ser vê çendê re tu yê bêageh bûyî. Ne wisa ye wekî tu dibêjî Esînat. Ev e hemî ne rast e. Cenabê Şahê Mezin, ez ji wê zîndanê qurtal kirim ya ku bû çendîn sala Zuleyxayê Potîfarî bêguneh savetî me tê ve. Me hemiya zanî xatîna Zuleyxayê û jinkê di Misrê pîlaneka mezin bû û Zersîfî danabû û bû mawê 12 sala hêlabû di zîndanê ve û gunehek dî pê xistbû çi cara ew çende nekiriye. Hemiya danpêdan bi xiyaneta xwe kir û her wesa paqijî û rastgoyiya Yûzersîfî bi me diyar kir. Û tu dizanî demê ez ji zîndana tarî derkeftî min çi li wa kir? Me ew aza kirin. Viya ba Zuleyxayê Potîfarî supasiya Xwedê kiriba, çunku min siza nedan ser wê tawana wa kirî û min ew aza kirin. Û divêtin bo we hemiya ya diyar bîtin ku jinka duhêt Misrê de ciwaniya xwe û samanê xwe hemî ji dest da û çi bû nema. Nûke ew geleka rezîl bûy û pêdivî bi dilovaniya te ye. Tu bi xwe dizaniyê pitirî hemiya dilovaniyê bi xelkî dibet ez im. Di van salên borî de ev ê pîrejinê di xewnê de gelek ez êşandim. Ji ber hêvî û daxwazê tu wê de harîkariya wê bikem. Eger hîn destîriyê biden min divêt ez Zuleyxayê bibînim. Nexêr. Ma boçî tu bi tenê dêçî? Ne em hemî xerîbîn Zuleyxayê bibînîn. Eger destîriyê bidene min, ez ez diçim bo wayî nevêrê. Nûke here wê bî nevêrê. Bêjît Zuleyxayê Bêjît Zuleyxayê nexweşeka dijwara dîtî û gunehêt xwe hemiyê daqudayn. Û nûke ew jinkê pakê peristan e. Wê dike ya Xwedayê Xwedayê pak û dilovan. Bêjît Zuleyxayê nexweşeka dijwara dîtî û gunehêt xwe hemiyê daqudayn. Û nûke ew jinkeka Xwedan bawerî ye û ji take peristan e. Wê bike ya Xwedayê te dibêjî. Yûsuf dibêtin tu wê bikeye hevjîna xwe û herçî duaya tu ji Xwedayê mezin bikeyî dê bi cih hêt. Her wekî berî nûke te daxwaz û dua dikirin ji Xwedayê pak û dilovan, te bi çavê xwe dît ka çawa hatine qebîlkirin. Te bi çavê xwe dît ka çawa hatine qebîlkirin. Erê Sirûc bû pêxemberê Xwedê hat? Daxwazeka seyr bû. Ferman gehişte min ku ez wê nêzîkî xwe bikem û Zuleyxayê bikeme hevjîna xwe. Erê bêje min tu dê vê pîrejnêke hevjîn bixwe? Ew ya nesa xwe pirî derd e. Ev e fermaneke ji layê Xwedê ve ku ez vê pîrejina dilsotî bikeme hevjîna xwe. Erê bi hebûna jinkeka wekî te ya jê hatî, dê 40 jinkeka dî kem. Eger xuya çawa bît, ez êdî çi dema wê nahêlime bi tenê. Ez spasiya pêxemberê Xwedê Yûsifî dikem. Eger xwe Zuleyxaya kirêt û pîr bît jî, ez dê her ya guhdar bim bo fermana Xwedê. Xatîna Zileyxa gel xizmetkarê wê daxwaza hatina jûr dike. Bêhna Yûsivê pêxember ya tête min. Esîna ev e tu yî. Min wisa hizir kir. Ez dê çime çavpêkeftina Yûsifî pêxemberê Xwedê. Ev e tu yî Zuleyxa. Rojekê ji roja ez hemî bûm. Belê nûke hemiya min tu yî. Zuleyxa di hebûnê de nîne. Erê ma tu pisyar nakey hemî serwet û samanê wê kî veçû? Ez dizanim. Te hemî di rêka Yûsifî de ji dest dayîn. Ma tu pisyar nakey canî û maqîliya min hemî kî veçû? Min zanî ku te ew hemiyê di rêka min de berze kirî. Ma tu pisyar nakey pile berziya min kî veçû? Te carekê ev pisyare kirîne? Evîna rast û dirist dilê nazik çermisînît. Nûke bêje min kanê ye. Ew hemî evîna te bo Yûsifî helgirtî kanê ye. Hêşta ew evîne ya dilê min de parastiye û min ya li ser hemî hebûn û jiyana xwe sepandî. Êkane rûpelê mêjûya jiyana min e. Erê tu dil min borî çimku min ageh ji te nebû. Hezkirina Xwedê ji ya min pêztir bû min tu ji bîr kirî û çi kêmasî ji min nebû.